Belê temaşevanên birêz em ê vegerin ser rewşa Efrîn û bi taybet Cindêrsê piştî rûdana erdhejê ku ziyaneke mezin bi Cindrêsê gehiştiye, gelek qurbanî hene, gelek avahî hatine hilweşandin bi sedema erdhejê. Zanyariyan bêhtir bizanibin niha rewş li Efrîn û bi taybetî li Cindêrsê çawa ye piştî erdhejê û sebaretî alîkariyên ku hatine pêşkêşkirin. Vê yekê li gel mêvanê xwe çalakvan Rohat Efrînî gotûbêj dikin. Birêz Rohat hevdema te baş bî, spas ku tîro mêvanê me ye. Berî ku em bizanibin alîkarî çawa tên belavkirin û li kû derê, dixwazim destpêkê dawîn rewşa Efrîn bi taybetî Cindrêsê piştî erdhejê tu bidime ji xwe tu li Efrînê dimîne tu di rewşê de yî. Kerem bike. Ser çava ark û temaşevanê wan. Ser çava. Rewş rewşa Efrînê bi taybetî piştî şeşê Şibatê heya niha rewşekî xerab e. A Efrînê û Cindirêsê bi taybet rewşekî xerab e ji ber kes ti tiştî nagînê vê herdu bajarna. Heya bigînê bajara jî gelek çete li ser riya wan sekinîne ji mirovên Ereb ji hemû devera derbas dibin ji Îdlibê, ji Ezazê, ji Babê derbasî dibin ji ber astengî çêbibê. Li ser hemû tiştî ji derva were bigînê wan xwedî zirar dîne. Birêz Rohat, te got piştî rûdana erdhejê yanî rewşa Efrîn bi taybetî Cindirêsê gelekî xirab bûye. Bi taybet ew kesên ku ziyan bi wan gehiştine. Li gorî amarên berdestê te ger tu ji me re bêje yanî tanha çend avahî bi taybet li Cindirêsê ji ber ku ziyan pir gehiştiye. Tu bêje çend avahî hatine hilweşandin? Qurbanî gelo hîn em bêjin xelk bêgoman bi sedê malbatan di bin kavilan de hîn asê ne. Derbarî vê yekê eger tu ji me re dibêje amar çi çêdibe niha? Heya niha zêdetirî 360 bînayî ên ser çar tabiqa heya pênca tev çûne. Tev yanî tiştik nema. Yanî ê mirin mirin heya niha gelekîn ew di mayî komê di bînayê yanî gî kevir û ax û şîş bi ser mirovan de hîn mayî û ê xilas bûn derbas kirin wek dibê dîfa medenî hebû milet her yek ji bo tiştekî çû ji bo kanivê tiştekî bikê fayda kê ew zirar kê. Yani çete çûn ji bo diziyê. Mirovê dîfa medenî ji bo însanetiyê mirov mirovantiyê çûbûn. Yani ê hatin der hatin der ê birîndar birîndar heya niha zêdetirî 10,000 mirov miriye heya niha. Rewş gelek xerab e. Miletê mayî ê Kurd di mala dane, di xaniya dane, xaniyê te. Baş birêz Rohat, dixwazim wê yekê jî ji te bizanibim. Yanî ji me re behsa ew kesên ku ziyan bi wan gehiştine piştî rûdana vê erdhejê. Eger em behsa alîkariyan bikin, ji xwe dezgeha Xêrxwaziya Barzanî yekem dezgeh bû ku em bêjin alîkarî pêşkêşî ziyandîtiyên Efrîn û Cindêrsê kir. Ji me re behsa alîkariyan bike, şêweyê dabeşkirina van alîkariyan li ser ziyandîtiyên Efrînê û Cindêrsê tu bike. Rewş piştî alîkariyan çawa ye? Ez bi xwe hazir bûm ji destpêkê de demê Xêrxwaziya Barzanî giya ket Efrînê bi şev kirin Efrînê ji ber kanibin diziyê bikin. Yani kesê çete û der diziya xwe bikin ne Kurd Kurd welatparêz in aştiyê xwazin e yani Kurd îşê xerab liya xwe nabînin em bi erebî dibên ezzet nefs li ba wan heye li ba Kurda. Êdin demê hat me me xwest enî em kanibin bi xwedî kesî zirar gihiya wan. Yani ê malê wan çûne birîndar in hene kesin wan malê wan xirab Em wan bigînin wan wê tiştî kanibin bi dest wan xînin. Çi kon çi xwarin in çi hemû tiştê hatî yanê ji xêrxwaziya Barzanî. Lê wê şevê xwestin heya saet 11 bi şevê astengê çêkirin ji bo va kesê di em dibên çekdar hew kanibin bi dest xwe vehînin hew kanibin wek divê wê tiştî bibin bi mirovê xwe din negînin kesê zirar gihiya wan. Baş e. Belê. Kuçka min tu li Cindêrês diho pêr pêr berî vê du roja ez bi xwe hazir bîm. Yanê kesê ji derva tên ji Ezozê hatine ji Idlibê hatine kesê Ereb ne ê Kurd jî dev serî ereba dikin makîna dikin ji bo kartona dînin ji bo tişta bidizin ji bo ji bo astengiya çêkin negînin nêlbin kes bela bikê yanê sê cara em li pîşa meclis mehelî heya em digihîştin li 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 nav Cindirêsê li cî cî êşek û cî zirar û cî cî zîlzal Pê hatî em digihînin wir di sedekê 500 mirovî wan çalmîş erebakê dike ke erebê biqulibînê. Yanê ke wek tiştî cara van dinya nediyê xelayê. Lê duh li Efrînê bi şekilkî normal hat belakirin li cî em dibên mel'eb, mel'eb beledî. Em dîsa hazir bûn bi rengekî durust bi rêya meclîsê her yekî kaxetik vê re bû, her yekî wereqak vê re bû. Î navî xwe heye, î zirar gihîya wan, wana teslîm dibir, tiştê xwe dibir. Em e xeyrî wan kesî nikanî bibira. Em e li Cindirîsê fewdakî mezin çêbûye ji ber ger em bên 2000 mirov mirî, 20,000 mirov ketî wir ji bo astengiya ji xêrxwazî û ji ji îhaha re û ji Selîb el Ehmer re çêkê ji hemû tişta re çêkê. Ji vê rêxistinê derbas dibin em dibîn cemiyat û der. Baş e birêz Rohat dixwazim behsa birîndaran jî bikim ji bilî ziyanên madî jî û Helwişîna avahiyan kesên ku canê xwe ji dest dane. Eger behsa birîndaran jî bikin ew kesên ku birîndar in niha rewşa wan çawa ye li kîjan nexweşxaneyan e? Ew bi çi şêweyî alîkariya wan tê kirin? Xwîçka min ê derbazî bire hinek gihiyan ew ê gihiyan Idlibê gihiyan heme xestexane hene li Danê li Sermede li Eqrebat li wi derê çi xestexane qismik gihîşt wira qismik li Efrînê bû qismik derbazî Tirkiyê kirin û qismik gihiya Ezazê yanî bela bûn yanî heya niha xwedî xwedî birîndara nizanin hinek manin nizan li ku ne. Ji ber ewk çêbû yanî va zîlzalekî mezin bû, karîsakî mezin bû yanî seger we nedîtî em niza em nikanin bi şêwakî ji yanî ji we re xiya bikin. Şêwakî pirî bi tirs bû. Heya niha gelek mirov hene birîndar in em nizan li ku ne. Em nizan li ku ne. Çarenivîsa wan ne diyar e ne li kê derê ne. Rewş bi giştî. Na ne erê ne diyar e. Heya niha qismekî mezin ne diyar e. Heya niha hîn hinek nizanin ma Baş. yanî mirînê lê xaşin e. Belê. Mirovê di wan.